Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro çardehê Tebaxê 2025 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Çiğdem Doğu, Divê nasnameyeke welatparêziya Tirkiyê bê avakirin ku her kesî himbêz bike. Endama Konseya Rêvebir a KJK'ê Çiğdem Doğu beşdarî bernameya taybet a Medya Haber TV bû û pêngava panzdehê Tebaxê, mîsyona Komîsyona Meclîsê nirxand û got em di 41mîn salvegera panzdehê Tebaxê de ne. Panzdehê Tebaxê tê wateya jinûdebûyînê. Ji bo vê jî wezîfe û berpirsyariyeke me ya bingehîn ew e ku em di çarçoveya armanca hevalê Egîd de kar bikin. Panzdehê Tebaxê ji holê rakirina înkarkirina Kurdan e. Wê fîşeka destpêkê hem di nava gelê Kurd de hem jî di nava gelên Rojhilata Navîn de tirs şikand, bû rojeke sembol. Di encama tekoşîneke bi berdêlên pîroz û giranbiha înkara Kurdan bi dawî bû. Ji bo gelê Kurd, gelan û jinan nirxên azadiyê afirand. Eger îro em qala pêvajoyeke civaka demokratîk û aştiyê dikin, em deyndarê şehîdên xwe ne. Bêguman wê serxistina vê tekoşînê jî bibe bersiva armanca şehîdan. Çiğdem Doğu destnîşan kir ku avakirina komîsyona meclîsê gelekî girîng e û got, Pirsa me ev e, gelo ev komîsyon wê di kîjan astê de înkarkirina Kurdan ya ku zêdeyî 100 salan e dewam dike, dijberiya li gelan, dijberiya li jin û dijberiya li nirxên demokratîk ji holê rake? Wê heta kîjan radeyê çareserî peyda bike? Divê komîsyon bikeve nava nêzîkatiyeke zanist û stratejîk. Rêber Apo jî ev yek gelek caran aniye ziman salên nodî û pê ve qala îtîfaqa stratejîk ya gelê Kurd û Tirk dike. Lewma komîsyon jî nêrîna li roja me ya îro bêhtir divê bi perspektîfeke zanist û dîrokî tevbigere û nirxên ku di dîrokê de em li dora wê bicivin û yên red bikin baş tespît bike. Divê komîsyon pêşengiya çareseriya pirsgirêka Kurd û sazkirina demokrasiya rasteqîn bike. Ji bo vê divê teqez bi Rêber Apo re hevdîtinan bike. Rêber Apo mîmarê vê pêvajoya dîrokî ye û statuyeke civaka demokratîk û aştiyê daniye holê. Talana li xwezaya Kurdistanê didome. Walîtiya Şirnexê îdia kiribû ku darên Şirnexê êdî nayên birîn. Lê hê jî dar û daristan bi destê esker û xoriciyan tên talankirin. Ev pênc sal in li herêma Cûdî, Gabar, Cilenimêjan, Besta, Qaşûran û Komtê yên Şirnexê dar tên birîn. Di dîmenên nû yên li noqteya Rêdê Gewr a li Bestayê hatin kişandin de tê dîtin ku gelek dar hatine birîn. Li Qilebanê jî xeteriya kana madenê heye. Şîrketa Sebrî Babat a şaredariya berê ya ji AKP'ê dixwaze zozanên sektê bike qada madenê. Lê gel bi çalakiya nobedê hewl dide pêşî li vê karesatê bigire. Şêniyên Qilebanê ji kurahiya çanda xwe ya xweser bang li wîjdana mirovayiyê dikin. Platforma Ekolojiyê ya Şirnexê jî bi daxuyaniyekê piştgirî da çalakiya xelkê Qilebanê û got, Em ê xwezaya xwe teslîmî komeke sermaye nekin, qirkirina ekolojiyê sûc e. Weke platformê em bi gelê xwe re ne û banga xwedîderketina li vê berxwedanê dikin. Li Mexmûrê şehîd Rizgar Oremar hat bîranîn. Rizgar Oremar ango Fîkret Fendik di nehê Tebaxa 2018 an de di encama êrişa dewleta Tirk de şehîd bibû. Li wargeha penaberan ya Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê ji bo Şehîd Rizgar Oremar ango Fîkret Fendik li saziya malbatên şehîdan merasîma bîranînê pêk anîn. Piştî rêzgirtinê endamê Rêveberiya Meclîsa Gel ya Wargehê Qedrî Şîrşeyî axifî û got, Di tekoşîna 52 salan de me gelek berdêlên giran dan. Bi saya van şehîdên pîroz gelê Kurd û Tevgera Azadiyê gelek destkeftiyên giranbiha bi dest xistin. Niha jî bi banga Rêber Apo şerê çekdarî dema xwe temam kir û derbasî qonaxeke nû ya ji bo azadiyê bû. Piştî şerê 41 salan gelê Kurd ji tunebûnê rizgar kir. Ev jî saya lehengên mîna Heval Rizgar çêbû. Heval Rizgar di rizgarkirina Mexmûrê de ya li hemberî çeteyên DAIŞ'ê de xwedî kedeke mezin bû. Ji bo vê jî em dubare dibêjin serê Rêbertî, serê tevgerê, serê gelê Kurd û serê malbatê sax be. Piştre li ser navê Saziya Malbatên Şehîdan Mamoste Huseyîn Kara axifî û got, Em di salvegera panzdehê Tebaxê de ne. Ev pêngav hem ji bo gelê Kurd û hem jî ji bo Tevgera Azadiyê gelekî girîng e û rojek neteweyî ye. Huseyîn Kara di şexsê afirînerên Cejna Neteweyî û Şehîd Heval Rizgar de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Em di riya wan tekoşînê wan têkoşînê bidomînin û berdêl çi dibe bila bibe paşde gavan neavêjin. Piştî axaftinan sînevîzyon li ser tekoşîna Şehîd Rizgar Oremar hat temaşekirin. Bîranîn bi durşmeyan bi dawî bû. Divê Iraq li dijî êrişên dewleta Tirk xwedî helwest be. Şîrovekar û rojnamevanên Iraqî derbarê êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser xaka Iraq û Herêma Kurdistanê ji ANF'ê re axivîn. Rojnamevan Mehdî Xerîb got, Destwerdana dewleta Tirk ne tenê îro ye, ji salên 2003yan û heta îro dewam dike. Dewleta Tirk hîna di serdema hikûmraniya Basê de jî êriş dikir, lê di vê serdemê de artêşa Tirk li herêmê û axa Iraqê bi cih bûye. Enqere çav berdaye ser Herêma Kurdistanê û dixwaze dest dayne ser. Heta niha behaneya PKK'ê derdixistin pêş, pkk ev bahane ji destê wan derxist. Lê êrişên dewleta Tirk bi dawî nabin. Armanca wan zindîkirina Împaratoriya Osmanî ye. Şîrovakarê siyasî Elî Hebîb jî got, pkk şer rawestand, êdî tu bahaneyên Tirkiyê nemaye. Dîse jî Tirkiye êriş dike û eskerên xwe li xaka herêmê û Iraqê zêde dike. Parlamento û desthilatdariya Iraqê jî derbarê êrişên Tirkiyê de bêdeng in. Ez bang li desthilatdariya Iraqê dikim ku derbarê mijarê de bi Tirkiyê re dest bi danûstandinan bike. Li Iraqê agir bi mal malbatekê ket heft kes mirin. Medya Iraqê ragihand ku doh li taxa Nûr ya li parêzgeha Bexdayê agir bi malekê ket û heft kes ji malbatê jiyana xwe ji dest dane. Heman çavkaniyan da zanîn ku tîmên agirkujiyê gihîştine cihê bûyerê lê nekarîbûn ferdên malbatê rizgar bikin û tu kes ji malbatê rizgar nebûye. Derbarê şewatê de lêkolîn hatiye destpêkirin. Hunermendê Kurd Emîn Kerîmî hat girtin. Li gorî agahiyan hunermend û lîstikvanekî şanoyê yê ji Urmiyê yê Rojhilatê Kurdistanê Emîn Kerîmî piştî 40 rojan jî binçavkirinê ew girtin û bo Girtîgeha Navendî ya Urmiyê hate veguhestin. Hat diyarkirin ku di dema girtinê de mafê hevdîtina bi malbat û parêzerê hunermend re hatiye qedexekirin û lêpirsîn li ser wî hatiye kirin. Hesabên wî yên medya civakî ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatine şopandin. Emîn Kerîmî berê di xwepêşandanên Jin Jiyan Azadî de ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatibû girtin û piştî mehekê di bin çavan û lêpirsînê de hatibû berdan. Emîn Kerîmî di dehê Hezîranê de dema ku ji Tirkiyê vedigeriya hat girtin. Derbarê sedemên girtina wî û li dijî wî de tu tu hûrgilî nehatine eşkerekirin. Di 24 saetan de 123 kes li Xezayê mirin. Wezareta Tenduristiyê ya Filistînê ragihand ku di 24 saetên dawî de li nexweşxaneyên Xezayê 123 kes mirine û 437 kes jî birîndar bûne. Wezaretê got ku hejmara giştî yên miriyan gihîştiye 61722 diyan û hejmara birîndaran jî gihîştiye 154525 kesan. Ji sedema birçîbûnê jî doh heşt kes mirin û hejmara kesên ji birçîbûnê mirine gihîştiye 235 kesan, 106 ji wan zarok in. Çavkaniyên tenduristiyê jî ragihandin ku artêşa Îsraîlê kon, malên sivîlan û cihên kombûna kesên ku li Şerîda Xezayê alîkarî dixwazin kirin armanc. Di encamê de pênc kes hatin kuştin. Di êrişek hewayî ya li dijî malekê li taxa Zeytûn 12 kes hatin kuştin. Li taxa Til Hawî Til Hawa jî konên koçberan hatin bombekirin û heşt endamên malbatekê ku ji wan pênc zarok bûn hatin kuştin û gelek kesî birîndar bûn. Di êrişa artêşa Îsraîlê ya li ser herêma Morgê de jî kesek hat kuştin. Albûma nû ya Awazên Çiya Dara Jînê derket. Koma Muzîkê ya Gerîlayên Azadiya Kurdistanê Awazên Çiya bi berhemên xwe yên bi navê Destana pkk, Ar Argeke Rizgarî, Na Navê Vê û Serildan ciyê xwe di dilê bi milyonan mirovî de girtiye. Komê ji ber ku karên xwe yên hunerî li nava şer dimeşîne û weke koma şehîdan tê naskirin. Komê bi mehan e li ser albûmeke nû kar dikir û amadekariyên xwe qedandin û albûmek nû bi navê Dara Jiyanê pêşkêşî civakê kir. Albûm li malpêra YouTubeê ya Med Hunerê hat weşandin. Awazên Çiya bi deh berhemên nû derdikeve pêşberî guhdaran. Produktoriya albûmê ji aliyê Hunergeha Şehîd Zerdeşt ve hatiye kirin. Stranbêj Yilmaz Dep û Tekoşîn Cûdî ne. Awazên Çiya ji bo berhemên Dara Jiyanê klîbek jî amade kiriye û li ser malpêra xwe ya YouTubeê parve kir. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêşkirin dem baş.